Hemî çirûskên hêviyan mest dibin dema bîranîn di nav pêlên xewnan de xwe ji dengvedana rastiyê didizin. Rastiya ku bi tiliyên êşê kêlên spî li ber serê xewnan bi nav dike û tenê bi rengê reş pênûsa bîranînan xêzên dilşikestî û stûxwar li ser pişta çavên westiyayî çîroka êşên salan radixe. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Arya Hacî di xelekeke nû ji bernameya Bihişta Bêsêv ez ê bi mêvanê xwe re hemî bîranînên jibîrkirî bi bêjinga xewnan em ê ji dengê şevê daweşînin. Berî hemû tiştî em em li vê dê rojbaşiyê ji ji Kurda re û ji Kurdistanê re û ji miletê Kurd re direkin li her çar parçeyê Kurdistanê û li hemû deverê dinyayê. Û em berî hemû tiştî jî spasiya Îzaa Hêvî FM dikin ku dengekî zelal e ji nav sikak û kolanê welatê me derkeve û dengê xwe digihînê alema ku guhdar dike alel eqil yanî. Navê min Faris e, ez ji bajarê Dêrikê me û ez berî ji xulê 5 sala ez ji Dêrikê derketime. Taban ez niha berê min berê min li Brîtanya bû. Niha ez li Brîtanya ez dijîm bes memlekeke jê dibêjim memleket Wales û navê bajarê min Cardiff e asîma vê memlekê ye. Cizeke ji Memleke el-Muttehîde yanî. Taban sebeba reîsî ji derketina min ez berî 5 sal taban ez berî Sewrê derketim. Sebeba reîsî ji derketina min re sebeb iqtisadî bû bi derece el-ula yanî xorteke Xanî jêr divê, zewac jêr divê, divê alîkariya hevalê xwe bike, biraya xwe bike efwan, alîkariya ciya xwe bavê xwe bike. Ev hemû tiştî hej min lazim bûn. Ev sebeba reîsî bû ji derketina. Taban belkî min gelekî zehmetî di rêya xwe de nedît wexta ez hatîm vir. Ne gelekî zehmet bû yanî min xwe li xaba û behra û cemedê û şeva û heyva mîn rê de min gelekî ew zehmetî nedît. Bes bi rastî zehmetiya herî mezin û herî giring wexta min ho digihê va welata yanî weke tu darekî ji ji axekî ji rav hilkê û tu werê li axekî dî bişênê zehmetî heye. Zehmetiyê me gelekî bi rastî zehmetiya me esasî ziman e, zehmetiya esasî şixul e, zehmetiya esasî tu çawa heyateke îctîmaî nû li vê dê peyda kê. Taban ew birîna kûr nû tu ji welatê xwe jî dûrî ew jî gelek zehmetî ye. Mo bêriya hemû tiştî dikê xastin fetra ewil de niha piştî fetrekî piştî fetreke dirêj tu bieyşê piçekî di dawidê ser cewê vir bes fetra ewilî mo gelekî bêriya welatê xwe dikê mo gelekî bêriya hevalê xwe dikê dê û bavê xwe mo gelekî mo bêriya hemû tiştî dikê ew jî zehmetî ke di ewil de mo leqayî wê tê gava mo tê vir û ti car ji bala mo naçe yanî. Sistemê sistemê yanî jiyana Ewropiya bi şekil am serê sedî serê sedî tê bêjê not û bêhtirî notê jî ne weke sistemê heyata me jiyana me li wê dê yanî li vê dê. Ji nahiya meselen cîran cîrana nas nake bi rastî va meselen hav du sala em em cîranê maleke îngilîz in bi rastî em hevdu nas nakin belkî carekî em şarê hevdu bîn em silav kin hevdu lê wekî dî em hevdu nas nakin. Wekî dî meselen zarok Li vê dê her kesek li halê xwe yanî zarok ji dê û bava diveqetin wextê emrê wa ejdeh bê û her kesekî li halê xwe dijî û muxtelife ji heyata me teban yanî. Wekî dî jî elaqeta keç û xorta pev re yanî elaqetek gelekî muz'ice bi nisbê ji dînê me re ji exlaqiyatê me re yanî keçkek û xortek wê pev re bieyşin meselen şixulê heyvekî di heyva wê wê jev têr bin duvê her kesekî li halê xwe wê herê. Ew keçik wê xortekî dî ji xwe re peyda ke û ew xort jî wê keçikekî dî ji xwe re peyda ke. Yanî sîstemê heyata we ev e. Ne weke me ye yanî. Taban weke me ne weke me yanî zarokê me bi dê û bavê xwe re dimînin heta heta mezin dibin û diçin medreseyê û heta dizewicin û piştî zewacê jî heta wextê cida jî dibin hê bavê xwe û ciya xwe ve girêdayîne. Wekî dijî eleqeta keç û xorta li cem me muxtelif e yanî. Zewacek resmî neqeba me de heye, malekî divekin, zaroka Ev hemû muxtelif e neqeba me wa de yanî. Bes ew mitewidin ser vî nîzamê, ser vê sîstemê. Bes em dibînin tiştekî ecêmayî. Em em dikin û nakin em nikarin weke wa lê. Tiştekî dî jî muhim heye em ji bîra nekin, nahiya şixulê wa. Yanî ew heftiyê pênc roja şixulekî zehmet dikin, yanî ji heştê sibehê diçin heta pêncê êvarî her şixul e. Tên dirazin roja diçin şixul wiha yanî weke weke zilamekî alî daîşin û taliya heftiyê jî Di rojê xwe di keyfê û meşrûbê û hanata û meraqisa û sekar derbas dikin her du rojê tarî ji heftiyê û heyata we ev e yanî. Û taliya şevê wextê teban em niha em wa dibînin li şara yanî çawa çawa divegerin çawa li şara dikevin û çawa divereşin û çawa polîs tên va va yanî ev e jiyana we ev e. Em û wa em gelekî dûrî hev in. Û ji ber wê yekê jî tu dibînê yanî piştî 15 sala û 20 sala û seh sala jî yanî em miletê şerqî bi şekil am û miletê kurd bi şekil xas em nikarin weke walê werin. Taban halat nêşaz hene derbas dibin di nav wa de û ez te re serîh bim heta haletê ku derbas dibin nav wa de jî yanî ez xortekî belkî Di sê xorta ez nas dikim hevalê min bi îngilîzan ve dizewicin jî bes zewaca wa bi wa re mueqet e. Yanî her difikirin ino li welatê xwe vegerin li exlaqiyatê xwe vegerin. Yanî zehmet e ku têkilî wa bin û û di beroşa wa de werin kelandin yanî em karin vê ji te re lê bêjin. Û ser meseleta zarokê yanî zarokê malbatê Kurd li va de, aîlatê Kurdî li va de Rastiyê me zarok nînin yanî ke mişkila me ne xas e bi vê meseletê bes gelek aîlatê hevalê me hene li doranê me hemê zarokê xwe gelekî dixwin bi rastî. Çiku zarok li vê dê ne her wextî bi dê bavê xwe re yanî ew jî weke meseleta dewamê wayê şixul ew jî heştê sibeha diçin medresê xwe pê çar pêncê êvarî tên zarok qezda min. Saetekî di saeta firavîna xwe dixwin xwe mirtah dikin saet heşt neh diçin dirazin. Yanî bi dêwbavê xwe re emiriyên ji rojê 24 saet in, bi dêwbavê xwe re belkî pênc saetan namînin. Wekî dî yanî terbiyeta medresê gelek tesîr li wa heye, terbiyeta hevala gelek tesîr li wa heye. Fe dêwbav gelekî te'bê dibînin bi terbiyeta zarokan re. Û zû bi zû yanî bes zarok digihin malê zû bi zû têkiliya wa bi îngilîza re, zarokê îngilîza re kêm e. Yanî aîlatê Kurd bi xwe bi xwe ser hev de diçin û tên bes dîsanê yanî aîlat hin dikin û dîsanê nisba mezin ji jiyana zaroka zarokê Kurd û zarokê ecnebî bi şekil am di nav îngilîzya ye di nav seqafeta we de di nav îctîmaî heyata we de ye. Ew tadek yanî ne wekî tenaqudê bi zaroka re çêdibe li malê dê û bavê wa ji wa re tiştekî dibêjin mislin diçin medresê Tiştekî dî dibînin û wexta mezin dibin dikevin merhela murahaqa de jixwe mesele hê zehmettir dibe. Hê zehmettir dibe çiku elaqatê elaqat niqaba zarokê îngilîza de keç û xortê wa de dibînin yanî mudade temamen ji tiştê ku em ji war dibêjin li malê yanî. Û ji ber wa kesê ku difikirin werin va welata. Teban niha bi hezara li ser rê ne, muheriba dibînin û çîroka ji xwe re peyda dike ji bo derkevin û bi hezara li Tirkî ne û li welata ne û bi hezara gihane vir. Ez ji wa hemû kare dibêjim. Teban li pêşiya te te difikirê û weke meseleta filamkirtina Elis fi Bilad el Ecaib tê herê tê derîkî vekê li pêşiya te Cinnet e û li pêşiya te fêkî ne û li pêşiya te darê kesk in û li pêşiya te per in û li pêşiya te trimbêl in. Taban ev hemû ev tiştê hemû hene bes ne bi hesanî tên ev yek. Û ya doyê bifikire te çi li pey xwe hişt. Te çi li pey xwe hişt. Te welatek li pey xwe hişt, te cihê xwe hişte vala, te ciya xwe li pey xwe hişt, te hevalê xwe li pey xwe hiştin, te yanî jiyaneke bi rih te li pey xwe hişt. Û ji ber vê yekê yanî ez Taban ne her kesê ku dixwaze bi derkeve ji derve ekîd zerfekî iqtisadî heye an siyasî heye an atifî heye an îctîmaî heye û ez bi hemû kare me ku difikirin niha ev zirûf ev zehmetiya hemû gihane hevdû di va mişkilê me yê Sûrî de bes ez ji we re ez ji we re yanî qesemê bixwazim inu tu werê vir ez qesemê bêjim yanî ez sûn bixwim tu werê va welata tu birîndarî yanî tu her wextî birîndarî û her wextî fikrê te meşgûl e û her wextî tu ne mirtahî fenefikire meselet Heyat hemû pere ne û tirmbêl e û xaniye taban ev tiştê şer dibêjim ne bi hesanî tên ne bi hesanî tên gelek zehmet e tê weke eke îngilîz pênc roja dişixulê ewropî pênc roja dişixulê tê heft roja bişixulê û tê şixulê reş kê û tê şixulê spî bikê û tê her wextî te dihişê te diziyê dikê rixmê veqa tişta bes insan di nezera min de yanî tişteke ruhî heye di mal de nefsiya te rihê te dilê te ku ne mirtah bê tê tê ne mirtah bê. Fe ji ber vê yekê bi rastî ez niza çi ji xwe yê ku difikirê werê. Ez dibêjim wan nederkevin. Bes ekîd dextek ser wa heye heta derkevin. Ekîd dextek ser wa heye. Fe ez û mişkilek heye yanî her wextê em vê dê cevre dibêjin inu teyb ev qa aîlatê ji rave her bûyîn derketîn ev qa xortê ku baz didin û ev qa kî mane mane yek tê bedêla wa. Mane şexsek tê bedêla wa de. Mane aîlek tê bedêla wa. Aîlek taban em ne ku unsuriyetê din ereba. Bes ne cihê ereba yanî. Aîleteke dêrî tê yan himsî tê yan hemûyî tê yan helebî tê û piştî deh 15 salî dî ev qa alema derkevê ew qa alemê bikevê cihê wa de. Yanî emeliyen emeliyen welatê welat çû emeliyen. Û cihê zehmettir rîne însan vê jiyanê de bijî bê welat bê, bê cih bê, bê war bê. Ew tişteke gelek zehmet e. Û bi rastî ev e ev e yanî bang banga min û bi dengekî bilind ez dibakim haş haş xwe hebin haş haş welatê xwe hebin. Yê ku dixwaze derkevê bila bifikirê û şexsekê werê bedêla wî û aîla ku derkevê bila bifikirê û aîlek tê bedêla wê. Bi talî qerar şexsî ye qerar qerara derketinê şexsî ye weke ev kesê hatîn vir tehmûliya mesûliyeta wê qerarê kirin yê werê jî wê tehmûliya mesûliyeta wê qerarê bikê. Û ne sehl e. Ne sehl e, ne fikre eno sehl e. ber va tiştê min ji te re gotî, yanî mişkila zaroka, mişkila şixul, mişkila ziman, mişkila tu nikare xwe têkilî vê vê vî cewê dora xwe bikê, bi rastî her wextî nefsiya me teban e. Ez bi rastî jî dibêjim, ez ser xwe bêjim û ser nisbeke baş xwe orta jî ez zanim nefsiya we teban e û tu dilê wa vekê her wextî vegerandina welat di bala di mejiyê wa de ye. Û û bêriya hemû tiştî dikin. Yanî bêriya ez çi bêjim te ez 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 ser xwe bêjim û ez waz xim xortê dora me 67 xorta nas dikim Sûrî ne Kurdê Sûrî ne yanî ew jî nefsa çîrok yanî em bêriya em bêriya ciya xwe dikin em bêriya bihara welatê xwe dikin em bêriya dengê bangdana mala dikin em bêriya hevala dikin em bêriya em bêriya hemû tiştî dikin. Yanî her wextî em tiştê meselen tebîeta va welata xweş e. Çem in, golê avê paqij in, teyrik in, darê kesk in. Bes her wextî her wextî em em va tişta dibînin bêreh. Her wextî em bêhna va tişta nakin, her wextî em istimtaê bi wan nakin. Ji ber vê yekê bi rastî yanî nefsiya nefsiya me teban e yanî nefsiya me teban e. Bes qey qederê welê ji me re xwestibû em hatin va welatan. Û û di vê dê de yanî her wextî pirsek tê serê her kesê û li wê dê ku ku dijî, ne li vir. Yanî teyib madem ev qa meşakilê te hene û tu ne mirtahî û tu tebanî û nexweş e, tu çima navegirî? Ev pirs tê serê te û tê serê her kesî li wir. Û dihate serê me jî wextê em li wê dê û alema vir digote me nexweş e. Teban me sereta cewaba vê pirsê bi rastî nesîbê me bû em hatin vir ev ya yekê û ya doyê jî tu dilê me vekê û tu hinavê me vekê her wextî vegerandin di serê me de ye û ya sê jî bi rastî me yanî yê hatî vir yê yanî yê werê vir qerarekî yanî te qerarek di heyata xwe de stand divê bibe mesulê qerara xwe yanî me ew qerar stand Zerfê iqtisadî me karîbû em derbas bikin yanî bes ya yek qerarekî bistêne di heyata xwe de divê mesuliyeta wê qerarê hilênê. Fe em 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 niha emeliyen derîba wê qerarê didin û em dirajin wî barî, barê ku me qerara xwe dayî. Ev e ev e cewaba min ji vê sualê re ye. Û talî hêviya me ji Xwedê ew e ku ev ewrê reş û tarî ku ev 4-5 sal e li ser serê we dibarînê Zehmetî û peramberî û kuştin û şevê tarî hêviya me ew e ku derbas bibe û înşallah ezmanekî sayî û zelal bi ser we de were û her kes li cihê xwe bimîne, na bil'ekis her kesê ku ji welat firî jî vegerê hêlîna xwe. Û em welatekî azad û xweş ava bikin û bihara xweşiyê qet ji nav me bar neke. Û talî carekî dî spasiya te dikim xweha Arya ji vê zehmetiya ku tu dikişêne û spas ji karkerê Hêvî FM re û her pêşverûyê ji we re dixwazim û zor spas û bimînin di xweşiyê de.